Cem birêz Newaf dest pê dikim. Birêz hevdema te baş be. Dixwazim destpêkê de şiroveya te derbarî helwêsta Kongresa Amerîkî derbarî redkirina wê ji projeya Qesedê re bizanim. Kerem bike. Spas. Wilo ji xwe dibêjim ne tiştekî gelekî xerîb e tiştê ku aniha dibê ji ber ku dema destpêka DAIŞ hat û piştgêriya Qesed kir heger a YPG kir heger a van çekdara kir ser asteke asta leşkerî bû. Zêdetirî asta leşkerî nikarî her wextî jî meselê siyasî de jî dibêje ebeden em nikarin bitifiqin bi grûpek wiha bi şumûliyet bi desthilatek bi rengekî şumûlî teamul dike bi sedan xirûqata û întîhakata dike em nikarin bikin li aliyekî. Li aliyê din jî ihracek mezin jê re çêdibe di aliyê helîfê wê sedsalî Tirkiye helîfê wê sedsalî ye maqûl nîne di bin van muberrata em şerê DAIŞ dikin û zêdetirî carekî jî Emrîkiya helwesta xwe diyar kiriye ji şanda meclisê re ji heger ji a encûmenê re heger ji hinekî din re dibêje ême me kes em neçar bûn wextê ku me îtîmad ser Hêzên Quwat Sûriya Demokratiyê ê qesed kir, em neçar bûn ji ber ne encûmenê bi me re alîkar kir û ne îtîlafê bi me re tu kar kir û ne Tirkiye û ne Erebistanê. Dewletê Erebistanê jî nikarîbû bi me re alîkariyê bike. Qesed hinek muzif ji xwe re li Emrîka dîtine û dixwestin bimeriqînin û ji bo sibî Di mesela têkevê di mîzaniya dewletê de va gelekî wê zehmet be tiştekî. Baş yani li gorî nerîna te diriya vê helwêstê de diriya vê helwêstê re nameyên rasterast şandine. Bi nerîna te ji kê şandine? Ji Rûsya re, ji Tirkiyê re, ji Qesedê re, ji PKK'ê re Amerîka. Name ji gelek aliya re ye. Ji gelek aliya ye tekez dike ser mewqifê xwe yî berê. Ji Tirkiye re jî û ji xêrî Tirkiye re jî zêdetir carkî hetanî ser asta di jî yanî Qesed û Mezlûm Ebdê bi xwe nema di wê asta berê baweriyê Emrîkiya pê hebin nema di wê astê de ye. Yek ji wana gelek soz Emrîkiya dane dostê xwe dane Tirkiya û dan gelek xelkên derdora wê. Wê bêeleqedar bike jî ji pkk heta aniha nikariye vêna bike. Gelek cara ne bi şêwra Emrîkiya teserruf dike û dike. Meseleyê rejîmê zêdetirî carekî diçe û vî alî jî Emrîkî dibêjin ebeden em ê qebûl nekin ku herin li aliyê nizamî. Roniyê ya na ji ber ku gelek dibêjin eger hebûna pkk Rojava tune eger Mezlûm Ebdê soza xwe bi cî anîba xwe ji pkk veqetandiba Eger hebû projeya wan bi ser ketiba û hatiba pejirandin ji aliyê Kongresa Amerîkî. Ji aliyekî ve tevlî helwesta mamosta Ronî dibin ku Amerîka her wextî berjewendiyê wê. Berjewendiyê wê destpêka her tiştî ne ev ya yek e. Duwem çişt ihracek ji Amerîkiya re çêdibû di mewdueyê PKK de di aliyê Tirka de. Ev Soz ji mezlûm stendin no wê û ew soz jî wek stendin dane Turka. Turka zêdetirî carekî me berpirsên Turka dîtin, me li vir konsulxane didît digot Emrîka em xezilandin, em xiyanet me re kir. Ji me re gotiye wê bê eleqe bike PYD û PKK ji hevdû bê eleqe bike nekir. Ev di vî alî de tiştê ku mamoste Ronî dibêje ji xwe rast e sedsedî de wê nikaribê û Mezlûm Kobanê tu carî wê nikaribê tersî berevajî siyaseta pkk ev bimeşê. Bes ev ya wek muberirek wek hincetekê destê Emrîka de no nikarîbû îltîzamê pê bike û nika ihracek jê re dibane. Ji ber ême di qenaetê min de ez dibêjim tu carî tu carî wê ji bo ti kesî. Dev ji dostê xwe yî sedsale berdê bê dawê. A dinî a go mamoste Ronî got ez wê jî tevlî wê dibim ji ber ku Emerîkî her wextî di hemû deverê ku nakokî lê hebûn û hebûn her wextî dixwaze balans ragirê, balansê hevrikiyê ragirê û nehêlê lewaz bin, her du alî lewaz bin her wextî ji bo dawiya wê jî li gor berjewendiyê xwe ferd bike ji ber ku ku alîk bihêz bê û alîk lewaz bê wê hinekî zehmet bê. Yani hûn dibînin hebûna Mezlûm Ebdê wekû Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk şeklî ye. Yani tu tiştek di destî wî tune yê biryarê xwe bi tenê ji PKK werdigire. Temamen ev e ne bes şiklî ye. Yani a wî jî û a ê derdora wî jî û a aldar jî û ê ê ji bilî aldar jî. Zîyatirî carekî me ev ya gotiye û tekîd bûye li ser xelkê me. Kesin hene rîmont kotrol destê wan de ye, li paş dîwaran e, ew in ê ku siyaseta ê ku mezlûm jî bi rêve dibin û ê ku ji mezlûm piçûktir jî bi rêve dibin û ê ku bi navê Wezîra û bi navê rêveberiyê jî bi rêve dibin hemû destê wan de ye. Nerîna min de ez dibêjim Emerîkî xwe şaş nake, nagihê wê asta ku li ser xînê tiştekî wiha li ser ku ewan jî hêvî û omîdê xwe danîn hinekî baş kar kirine şixul hinek mozif ji xwe re dîtine hinek kesin dîtine ji bo vê biryarê temrîq bikin bimexriqînin di hundirê Kongres de gelekî zehmet e ber dewleteke muesesatî ye Amerîka tiştê ku ne li gor berjewendiyê wê bê tu carî nahêlê derbas bibe. Piştî ku ev biryar hate stendin ji aliyê Kongresa Amerîkî û projeya Qesedê hat redkirin. Tu çi pêşbînî dike Qesedê çi bike? Eger heye ku bêhtir xwe nêzîkî Rûsya bike, bêhtir xwe nêzîkî rejîma Esed bike da ku fişar li Washington were kirin heta ku em bêjin îstratejiyeta xwe Sûriyê de serrast bike? Ji xwe wadih e. Eva tiştê ku mamoste Ronî dibêje yanî wadih e. Çi tiştê ku bibe di hundirê Sûriya de ne dewlet û ne opozisyon û ne çekdar evana hemû wekalet kar dikin. Wadih e. Bes tiştek mamoste got no Amerîka got bixwaze karê çêke. Ez dibêjim nerîna min de kes ji wan çêtir nedîtiye heta ana. Ew in ê baştir. Bes beraberî wê jî îstîdad pê re tune wê bihêlê û muqabilî wê helîfê xwe bixisirê. Ji ber vê yekê car carna jî şidandinek jê re divê yan firêmek jê re divê ji vana re. Nerîna min de tu muşkile li ba wan tune ji xwe te anî ziman jî pirsa te ji mamoste Ronî mewduê Rûsa û xêrê. Her tişt divê bi tewafuqata bibê û em dizanin jî. Anha ji ber vê yekê jî yek ji meselê me yî Ê ku em anha di siyasetê de kar dikin, em hinekî muxtelif in ji xelkê me yê ve. Mewduê Efrînê weke ino Efrînê Tirk ji ber xwe de hatine. Tirk ebeden ne ji ber xwe de hatine. Di bin tewafuqatê diwelî de hatine. Û tewafuqatê diwelî Emrîka jî şerîk e û Rûs jî şerîk e û nîzam jî şerîk e pê re heya derbas bûye. Wela tu carî derbas nedibû. Ji ber ku Tirkiya destpêka şoreşa Sûrî, gurîza Sûrî de Destpêka wê de xwe dirakişand derbasî navça Sûrî bibê. Nikarîbû derbas bibê. Nikarîbû derbas bibê. Sînaryoya pêşbînî kirî. Pirsa te, ez vegem li pirsa te. Pirsa te, ez dibêjim Qesed ji xwe tiştekî wê tune. Carna jê xelk wê me îro tiştek xwend hineka digot el fesîl el înfîsalî û nizanim çi û kurdîtiyê carna xelk wan zilim dikin. Zilmek li ser wan dibe. Ber tu carî ne kurdîtî xwestine û her wextî jî destpêka hebûna xwe heta anha weke murteziq bi kar tînin. Û jê sehltir tune berê 2012 de rêkeftin û teslîm û stîlam bi rejîmê re derbasî Kurdistana Sûriya bûn û paş DAIŞ hat karîbûn jê sehltir tune bû çeka xwe ji aliyekî biqulpîne aliyê dî bê bi aliyê Amerîka û anha jî berî çend roja wexta ku heyvekî du heyva. Rûniştina Roma çêbû rûbirû di navbera Serokê Tirkiye û Biden de cî de tirsek li ba wan çêbû hîna ew ji hevdû ve neqetiyabûn, nevegeriyabûn tesrîhatê xwe û amajebûn dan ser ragihandinê ême em amade ne qesed bikin beşek ji rejîmê û heta anha negotine ne behsa mafê gotine ev dewlet em amade ne em herin cem dewletê bo du tişta yek jê qesed xisûsiya wê hebê di nav çekdarê rejîmê de eger ba leşkerê xisûsiya wê hebê û îtîrafek bi vê îdarê hebê. Tiştekî dî li ba wan tune. Baş niha birêz Ronî got nexşereya Rojavayê Kurdistanê ji aliyê navdewletî hatî darêjtin. Yanî egera her tiştekî heye yanî îhtîmala her tiştekî heye. Li gor nerîna te yanî eger heye Amerîka wekû çawa xwe ji Efxanistan xwe vekişand xwe ji Sûriyê û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê Rojhilatê Çemê Feratê vekişe di wê demê de yanî sînaroyê herî pêşbînîkirî ji Rojavayê Kurdistanê re çi li gor nerîna te? Amerîka destpêkê mamosta got û ez jî tekîdê dikim li gor berjewendiyê xwe teamul dike ne li gor miletê Efxanistanê û ya ê Pakistanê û ya ê Kurdistanê. Ebeden. Her wextî li gor berjewendiyê wê. Çawa berjewendiyê wê bin wê wek berjewendiyê xwe kar bînê. A ku ji xwe ev muadela a ku heta anha hineka ji me em hêvî û omîda datînin û wila Amerîka hatiye Rojava, Kurdistana Sûriya wê de dewletek Kurdî li Kurdistana Sûriya çêkê. Ev ya ji xwe qet gerek mero zanibê bê çi ye yanî. Di meseleyê din de di nerîna min de ev hêza hanê gelkî muşkile li balê tune. Yanî ne baş e siyasetê de wek ê dize. Li vir hinnedê xwe wê li cikî dê hildê xwe. Her wextî şixulê wê maşiye û îşê wê tu carî muşkile tune. Dawiya wê jî mane min anha got xelk wê îttîham dikin dewletek kurdî û nizanim çi. Ez musteed e herê bes îtîraf bi vê qise de ev qeweta han bê îtîrafek pê bibê, xisûsiya wê hebê di vê devera hanê de û îtîrafek bi vê îdarê bibê welew îtîraf wek wa belediyatê heremê berê çi muşkile li balê tune. Herê herê ba rejîmê ke herê herê ba û îro roj ev mufawedat dibin û rojane diçin Rûsya û bi serpereştiya Rûsya dixwazin rejîmê bibînin ji bo îtîfaqiyatê wan. Belê. Divê wek destpêkê jî min got hemû etraf lewaz bibin. Dawiya wê çareserî Kurdistana Sûriya ne bi Qesedê ve girêdayî ye, mesîrê Kurdan ne pê ve girêdayî bû. Ê hemû pêkhatiye Sûrî. Ji xwe hemû dewlet kesê Amerîka xaseten wê bihêlê heta hinkî lewaz bibe. Çareseriya Sûrî de ji xwe lêveger dirûrî ye û gerek mero lêvegerê bike û tiştek hebe mero karibê. Bes derîna min de dîtina min de Wê tiştekî nuh çê bibê di dawiya wê de di muhasîlê de belkî ne weke kurda bê, ne weke ereba jî bê, ne weke pêkhatiyê dî jî bê bes wê tiştekî bibê mafê miletê Sûrî hemû tê de hebê bes heger tu lêvegerekî li xwe bikê û tu ew bikê mumkin e xizincê te mestir bin. Bes ne di wê hala ku mamoste bi reşbîn. Her yek nerîna wê heye em birêzê li tevaya nerînan dikin. Zor spas ji bo birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Enekesî li Herêma Kurdistanê û.